Li dibistana amadeyî ya dewletê ku li Qosera Mêrdînê ye vê carê dengê helbestên Kurdî bilind dibe. Bila êdî şav bi. Li vê dibistanê 4 salan ku pêşbirga helbestên Kurdî têl darxistin. Ji 28 dibistanên navîn 28 xwendekarên ku dersên Kurdî hilbijartine tevlî pêşbirgê bûn. Her sal sernavê helbestvanekî şairekî Kurda têkirin. Di serî da li sernavê Babatayra têkirin, peyvî sernavê Melayê Cizîrî, par li sernavê Feqî Teyran bû, îsal jî li sernavê Ehmedê Xanî ev pêşbirka helbest xwendinê têkirin. Em ji baranê hatine û zarokên hêviyê ne. Di pêşbirgê de Sorgul Huseynî ku koçbera Rojava ye bû yekemîn. Bu gerçeği hoş bu. Bu hoş xwend nexweş xwend ew gorî wan bû. Bes ama dîsa ji bin birinci. Spas dikim. Qîzan bû yekemîn kêfan pir hat. Em ji dirbêsiyê û vay em wî 12 salê em hatin vê derkê. Di pêşbirga xwendina helbestên Kurdî de hem kelecan û hem jî coş û peroşeke mezin hebû. طعمك فرخوش جبه سه ساعات نهادا مهاتنا من ساكنين الراسي وخازج يعني ما مزان بيتشاوا وقت درباسبو هسه پر خوشه وقتا من سر صحنه دبینم کیف خوش دبن Ez dixwazim zarok li Kurdî zanibin hez bikin. Ev pêşbirg ji bo dibistanên Mêrdînê û hemû navçeyên wê êdî bûye kevneşopiyeke wêjeya Kurdî. Ev kevneşopî bûye gotin û ji zimanê van zarokan diherike ser kaniya Kurdî. Ehmedê Xanî di nûbihara biçûkan de dibêje ne ji bo sahib rewajan belkî ji bo biçûkên kurmancan. Ev bernameya ku ji bo zarokan hatiye çêkirin ger li bajarên din ên welat jî belav be wê çaxê wê watedartir bibe. Maşallah deka Rûda Mêrdîn.